Ciwanên bajarê Qamişlo jî di çarçoveya çalakiyên kampanyaya Gel ya parastina navê Kobanê de xwepêşandanek li pêşiya navenda ciwanan ya li Qamişlo li darxist. Çalakî de çarçoveya kampanyaya parastina navê Kobanê de belgeyên fermî de hat li darxistin. Bi dihan ciwan û şeneyên bajêr be rakirina pankartên erê Kobanê nasname ye, Kobanê dilê Kurdistanê ye beşdarî çalakiyê bûn. Di çalakiyê de piştî deqeyeke rêzgirtin li sernavê ciwanan Elî Qamişlo axivî got êrîşa li sernavê Kobanê û Rojava êrîşa li ser nasnameya me ye ziman û hebûna me hedef digire. Kobanê cê gelê welatparêz e. Kobanê Em çalakiya xwe li dar dixînin ji bo piştgirtiya milletê bajarê Kobanê, got Kobanê bajarekî ye. Got bi berxwedaniya xwe di nav cîhanê de hat naskirin bi bajarê Kobanê, bi berxwedaniya jina, bi berxwedaniya keça, bi berxwedaniya xorta got li hember sîstema Daişê li ber xweda û Daeş têk bir îro ro got divê sîstema hikûmeta veguhêz de got dixwaze dîsakê ew sîstema دولتا بعث vegerîn dîsakê em bêjin bajarê Kurda vegerîn terîb bikin navê Erebî lê bikin ev tişqet nayê qebûl kirin. Ji bo vê yekê jî em wek dayîk bi taybet em ê giştî li çalakiya bin, em ê li ser piya bin û em vê terîbê qebûl nakin. Ji ber bajarê Kurda tê naskirin bi Kurdiyeta xwe, bi milletê xwenî Kurd tê naskirin, ser vê esasî wê hemû bajarê me navê wana bi Kurdî bimînin. دمê ku Kobanê nû çêbûyî de her tim navê wî Kobanî ye. û ev ya derêj kiriye heyanê salê 1938. Li salê 38 da wê demê Serokê Sûriyê Haşim Etasî bû dibin Sulta Fransa da ewî mersûmek derxist navê wê kire Eynül Arab. Haşim el Etasî jî bixa Türk bû li ser xeta Tirkiye dimeşiya ji ber wê navê wê دانی بو عین العرب جوی دمید حتی نادماشه لی گله کوبانیه جوی دمید و حیایی روجی تجاری نگوتی عین العرب تجاری نگوتی عرب پینار هر تم کوبانیه گله کوبانی قبول دکه نه گله روجاوا قبول دکه نه گله کردستانی قبول دکه اف نوا ورا گوارتن اف بشکی جخونی گله کوبانیه اف نوا کوبانی بجی کوبانی